Li bajarê Newyorkê navendên nû yên vaksînetên vekirin û hin caran jî hin navend piştî guhertinan wek navendên vaksînê tên bikaranîn. Di vê çarşoveyê de Mûzexaneya Dîroka Xwezayî ya Amerîkayê wek navenda vaksînê tê bikaranîn. Newyorkî hem dikarin vaksîna xwe werbigirin û hem jî dikarin mûzexaneyê bibînin. My starting point is I understand. Ez li wan xelkên naxwazin vaksîn wergirin tê digihim. Ez dizanim hêjda wan pirs hene, hez dikin bizanin çima vaksîn ji bo wan baş e û çima niha divê vaksînê danên. Ez dibêjim ku vaksîn ewle ye, xwedî bandor e. Di dawiya rojê de jiyana mirovan rizgar dike, ne tenê jiyana mirovekî, jiyana mirovên hûn hez dikin û civata we rizgar dike. Em hemû di dema pandemiyê de rojên dijwar derbas dikeyn. Vaksîn jî derfetê dide me ku em vê rewşê bigorîn. Em kentî ku alîkarê rêvebira ragihandina mûzexaneyê got ku ev navend dê alîkariya mirovan bike ku vaksînê werbigirin. Em müzexaneyekî wîsane ku mexwedayê riya lêkolînên zanistî û perwerdehiya civatê ya zanistî. Her wisa müzexaneya me cihekî wîsayê ku mirov pir hez dikin werin vir. Lewra hatine vir şahiyê. Di müzexaneya me de gelek modelên bêhempa yên wek nêgehên şîn û dînazor hene. Ev müzexaneya gelek baş tê zanîn. Ew ê alîkariya mirovan bike ku werin vir. Em jî dibêjin ku werin müzexaneya Dîroka Xwezayî ya Amerîkayê û vaksîna xwe werbigirin. Sam Stanley jî dibêje wergirtina vaksînê dibin nehengeke mezin da tiştekî bêhempa ye û wiha domand. I'm a member of the museum, so I got. Ez endamê mozexanê me. Îmailek ji bo min rêkirin. Min jî bo vaksînê ji van girt. Ez nikarim bawer bikim ez li vir vaksînê werdigirim. Lê wesa dixwayî, ez li virim û vaksînê werdigirim. Tiştekî bêhempa ye. Hêjayê gotinê ku li Newyorkê heta niha nêzî 9 milyon kesan vaksîna yekemîn wergirtiye û ji 6 milyonan zêdetir kesan jî du caran vaksîn wergirtine. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York.